Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşavana emîr û behsa ku em bimirin têkî em binê axê wê cesedê me çi vejî em çi dersê derxin çika hinkî ser wî xeber din yani. Bîlimê ti tişkî ku lêkolîn nekiribin hemen hemen nemaye. Ser vîya jî lêkolînkirine ku însan dimire roja ewil çi dibe, Asya çi dibe, 50 daha salkî çi tê serê vücuda me çika hinkî li vîya bifikirin yani. Niha gava ku însan dimire elhamdülillah em Müslüman elhamdülillah. Em ji me tehatî Muhammed Mustefa ne elhamdülillah û li gorî xwe em çiqa gunekar bin jî em îbadet dikin. İnşallah baweriya me bi Rabê me heye ku em ê herin cennetê. Heta îca vê vücuda ku em îro qedr û qîmet di dinekê di binê axê da wê çi ve çika hinkî ser wî bifikirin. Ku însan dimire dixin mezel piştî 24 saet şûn da tiştê xerîb tên serê vücuda meriva. Di canê me de bakterî hene gavak wextê ku meriv sax e meriv xwarinê dixwe dibin alîkar wê xwarinê didin hezmkirinê dişînin ciya mesela böbrekê, mîdê vesaire ama di binê axê da bakterî dibin alîkar ku canê meriv qul bive ku kurmik werin têkevin canê meriva. Bîna genî dikeve canê meriva piştî 24 saet şûn da hemen hemen bağliyê mewsima ji mesela zivistan bi ayrî havîn bi ayrî ye û bağliyê coğrafya ji mesela hinek bajar hene sar e yanî dewlet hinek ji hene pir germ in daha zû wê bivenî. Heta îca bîn dikeve canê meriva ku ew cesedê meriva ne di binê axê da be li derve be kes xwe nêzî me jî nade. Kes xwe nêzî me jî wê nede aca kurmik û kêzik û dûpişk û kurmê binê erdê û mar û vesaire wê werin çavê me derxin, wê werin pozê me derxin, wê werin canê me bixwin, wê pê têr bixwe em ê bin şîva wan, taştiya wan, navroja wan yani. Niha zemankî me qedr û qîmet dida vücuda xwe em ê ku saxin her ciyê xwe ama di binê axê da em nikarin mêşekî ser canê xwe bidin alî. Em ê nikarbin mêşekî bidin alî. Ama zatê mezin ê şehîd ê di rêya Xweda da Xwedayê Teala vücuda wan xera nake mînakê vîya pirin di dunyayê da. Vücuda wan jî xera nake. Îca wê çi were serê vücuda me li gorî bîlimê roja ewil böcek û kurmik û kêzik û wan ê binê erdê hêdî dibin şika ev çi ye hat xistine vê derê em herin xwe bigînin nekê em ji xwe re jê bixwin. Wê werin hêdî goş canê me bikin wê canê me bixwin. Raya sisiya li gora bîlimê pozê me wê hêdî ji ciyê xwe goş tîvî were xwarê wê bive xwarina wan kêzik û kurmika o wê hêdî goştê me bixwin. Raya şeşa vê vücuda me ku em diçin ber eynikê em li xwe dinêrin îdî nayê nazkirinê. Yekî ku were mezel veke li ser çavê me binêre roja şeşa îdî wê naz neke ka ev e ne ev e meselanî. Roja neha porê me wê bweşe wê nênokê me bweşin ku em diçin ber eynikê em bi saeta porê xwe li vîya lîşe dikin em van miska û wan tiştê ku pê bijî em lê dikin bibînin navê wan çi ne jole û filan û bêvan û nênokê xwe jî em hewqa enemê di dinekê em jê dikin em dûz dikin hele pîlek îca oje dikin nizam çi dikin ava nênoka roja niha wê ji canê me bikevin wê têkevin nava axê mesela porê me wê biweşe.
Roja hıfda bu aglebi zikir me ve buyurme vaka balon ki be gum ve betaka rodiye me tişte me tamam ve derin derva ve rase beminin ve kurmuku kezik daha rahat verin ve levdu parikin ve bukun. Hatta bilim de be yeki ser mezela be ve esnada gabazı ki insan betaka ve dengi hareke be bomba takı afçı bu mesela. Havka şiddetli ve betaka mesela. Roja şesti yani deme şunda hemen goşt menemine. Hemen gori coğrafya germbune sermabune goşt nemine ve tane astiye mebimine. Çünkü birze ovan hayvanat acı ve bedeydi bukun ve tiştekiz mara nehilani. Roja noti yani iskelete mecihidi ve harafen astiye mecihidi ve birzin ve bebeka arvan ve huri bevehare. Bağlabi saleki bişunda gelek astiye meji ve bevin veka arvan ve huri bevin. Peki madem ki kud beni akida ve vavere serime geli tamaşavana o geli Müslümana ev çu gurure am dikin yani ev çu gurure ev çu kibre ev çu xezebet dilemeda ev çu hirsa makamu mevkiyu madiyatu filane madem ki kome İsa sarkanı hadi de salim tekem beni ahive vavere seri vücudame ev çekem be bırak koy Müslüman racbu to konuş para haber nadın em selam nadın ki yani asona me evdir خوشک بون yakışıklı bun fore خوشک çabe خوشک tef beni ardı tef çani tef be khali lure kral kiye fakir kiye dilenci kiye fakiro kiye ne beyliye de takvayı da beyliye çünkü Huda Teala diyor ki Bismillahirrahmanirrahim inne ekremekum indallahi etkakum bit takvayı cevap fark tekirine bit takvayı nice insan hene لبدر خوي وي آخيه سر داد چت خوات کو قرات کو سر وي آخه دا خلق را دقیدو دل خلق دل رو دنه تک بنه وي آخه وان انسان کو دل اون işte pel cenaze witkin o dçinten mesela em ver roy befkirin Huda Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Bismillahirrahmanirrahim minha halaknakum ve fiha nu'idukum ve minha nukhrijukum taratan ukhra bemen ve şhaliye çekiriye çünkü bay madem şhaliye bu az bemrinin bikim khali az vejwe khaliye rakim az hasab kitap jab persim ve ne kurda bravin peki em kurda bravin geli Müslümana em kurda bravin Surete Taha'da ayeta 5 Huda Teala emri ferman dike. Peki madem ki vahaye jmara çi mühime geli Müslümana jmara ibadetteki birastu dürüst ki amca Rabbi xurab kin heye jibuna ku ave çağı ev ibadet vere peşame jmara ve alikar jmara kibir ne lazime jmara fakir ne lazime jmara kalbi insana beylin ne lazime jmara çi lazime ki bu xodiye makame ki emzamın bir sandalyeyi bir koltuğu boş azatma bir koltuğu kuş insanlara hizmet bikim kuş bixira bir koltuğu hizmet bikim daha beter ve xireme pır bibin her kesire aynı ki vere makame min bu xoşkayı az bejim tebxiratı kerem karune işi ve bez baqadinim bimin nebe az deli ve xoş bikimi bişinim makam eve makam neve merif dili halkı beyle kalbi halkı beylani İca geli tamaşavana vallahi son emrine billahi son emrine jmirne vurdatır tiştek tine tikes jmirne halas nabe kujmirne halas bubuna ve hati Muhammed Mustafa ve halas bubuna evji halas nabu
Xwedayê Teala ayda divê tê ji mirî însan te bimirin. Îja em eşya bidin serê xwe em ji xwe tobekê ji dil û can bikin em vegerin bal Rebê xwe ve wî pêştir başxarekê tune. û hîn te bimînin di xêr û xweşê de û hîn te mam emanetî Xweda bin.